Pelên koçberiye ji Iraqê ber bi herêmên Rojavayê Kurdistanî ve di heyama şerê kontrolkirina Mosulê de kutaniha jî di navbera hêzên heveş û rêxistina Daişê de rûdidin berdewam in. Û pirraniya penaberên Iraqê yên ku digihên herêma cezîrê li kampa holê ya bajarê Hesekê têne bicihkirin, tevîtir nebûna jêderên piştgiriyê bo kampê û kêmbûna alîkariyan. Rêveberiya kampa holê ya Hesekê ragihande, kutaniha bi awayekî rojane ew penaberên ku ji ber şerê Mosulê herûha penaberên Sûrî jî yên ku ji parêzgeha Dêrazorê koçber dibin, pêşwazî dikin. Û di heyama 48 mijmêrên borî de beşekedin ji penaberên Iraqê gihane kampa holê û li gorî zanayariyan bêtirî 94 malbatên Iraqê li gel hejmarek malbatên din yên Dêrazorê ye. Di rêya rêbenda gundê Recimsalîbî re ku dibin kontrola esayîşên rêveberiya xweser de ya gihana Hesekê û li kampa holê hatin bicihkirin. Hevdem li gorî rêveberiya kampa holê ji destpêka pêlên koçberiyê ber bi Hesekê ve bêtirî 15,000 penaberên Iraqê gihane kampa holê ya Hesekê û bi giranbûna şerê Mosulê taniha pêlên penaberan berdewam in.